Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 17 Hezîranê 2025 sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Şirnexê şeş herêm hatin qedexekirin. Walîtiya Şirnexê herêmên Dönmezler, Kovankaya, Textereş, Hüsrev Paşa, Suhur Paşa Yayla, İncebel Dağları yên li navçeya Elkê ji bo du rojan weke herêmên ewlekariyê ya taybet a demkî ragihand û derketin û derketina herêmê qedexe kir. Qedexe wê heta 19 Hezîranê dewam bike. Nobeta Azadiyê ya li Strasbourgê di hefteya 679 de ye. Nobeta Azadiyê ya li Fransa bajarê Strasbourgê di hefteya 679 de dewam dike. Çalakî her hefte ji aliyê komeke cuda ya Kurdistaniyan ve dewr tê girtin. Koma vê hefteyê Serhat Yildiz, Farûk Turkhan û Taylan Akdemîr ji Swîsre bajarê Baselê çûn Strasbourgê û nobet dewr girtin. Li ser navê komê Serhat Yildiz axifî û got, Gelê Kurd êdî tehemûlî şert û mercên tecrîdê nake. Kurd daxwaza azadiya Rêber Apo dikin. Em bang li saziyên demokratîk yên li Ewropayê dikin. Divê her kes bi erka xwe rabe û dengê gelê Kurd bibîse. Serhat Yildiz diyar kir ku Rojhilata Navîn bûye ciyê agir û got, Gelê Kurd, Rêbertiya Kurd û Tevgera Azadiya Kurd ne alîgirê şer in. Kurd rêbaza riya sêyemîn a Rêber Apo dimeşînin. Ev pergal jiyana wekhev û azad e. Serhat Yildiz herî dawî wiha got, Azadiya gelên Rojhilata Navîn bi taybetî gelê Kurd bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Em bang li gelê Kurd dikin ku bi awayekî xurttir beşdarî pêvajoya ku ji hêla Rêber Apo ve hatiye destpêkirin bibin. Dem Partî, Wezîfeya me ya sereke divê avakirina komîsyona li meclîsê be. Alîkarê Serokê Koma Dem Partî Sezai Temellî têkildarî geşedanên di rojevê de û şerê Îsraîl û Îranê axivî. Temellî got ku Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo manîfestoyek e û got, Aştiya bi Kurdan re ya li Tirkiyê wê bandorê li aştiya herêmê teva bike. Rizgariya gelê Fîlîstînê jî ya gelên din jî di çarçoveya pirsa Kurd re derbas dibe. Temelî destnîşan kir ku Tirkiye demeke dirêj di polîtîkayên derve û hundir de şaşitiyên dîrokî kirin. Yekane riya serketina Tirkiyê demokrasî ye û civaka demokratîk e. Em careke din bang li welêt û desthilatdariyê dikin, divê demildest gavên şênber werin avêtin. Êdî dema wê ye ku meclîs însiyatîfê bigire û demildest gavan bavêje. Tevahiya partiyên di meclîsê komîsyona li meclîsê erênî dibînin. Divê demildest komîsyon were avakirin. Peywira me ya esasî jî ew e ku ji bo avakirina komîsyona li meclîsê karekî cidî bikine. Temelî li ser pirsa rojnamevanan got, Hevserokên Giştî yên dem Partiyê ji bo serdana Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglû serî li Wezareta Dadê dane. Dixwazin roja pêncşemê biçin serdanê lê heya niha bersiv nehatiye. Rêxistinên cîwanan tekoşîna sosyalîst nîqaş kirin. Meclîsa Cîwanan a HDK'ê li navçeya Stenbol Kaxitanê li Eywana La Bella konferansek li dar xistin. Konferans li ser cîwanan û civaka demokratîk e û di roja duyemîn de dewam dike. Piştî rêzgirtinê endamê Komûnîzma Nû Ege Yetîş bi sernavê Tecrûbeyên Sosyalîzmê û Tehayula Sosyalîst a Nû gotarek pêşkêş kir. Piştre jî rojnamevan Zihirlî Tren rojne Rojnameya Zihirlî Tren Sosyalîst Gençlîk Enes Karataş bi sernavê Ji Demokrasiyê Demokrasiya Burjuvayê Wêdetir Demokrasiya karkeran û rola ciwanan gotarak pêşkeş kir. Ege Yeteş, Yetiş û Enes Karataş bi zimanekî hevbeş gotin, Tekoşîna demokrasiyê eger berjewendiyên çîna karker esas negire bi ser nakeve. Piştre endama Endamê Ciwanên Demokratîk a Nû YDK Volkan Atmaca bi sernavê Hêza Rûxînî ya Avaker di dîrokê de gotarek pêşkêş kir. Atmaca bi bîr xist ku Marks û Engels Engels li dijî dîktatoriya burjuvayê dîktatoriya proleteryaya diparêzin û got, Em şoreşa cotmehê dizanin ku ji bo jiyaneke wekhev û azad têkoşîna yekgirtî pêwîst e. Piştî axaftinan konferans bi beşa pirs û bersivan dewam kir. Xelkê Şengalê xwedî li şaredariya xwe derdikeve. Her çiqasî polêsên Iraqê li hemberî girseyê xwestin astengiyan çêbikin, lê girseya gel bi berxwedanê heta ber avahiya şaredariya gundê Girzêrik meşiya û li ber avahiya şaredariyê daxuyanî da çapemeniyê. Belediya şe'b, belediya xidmetê şe'b de ye. Mesela em dixwazin vê belediyê teslîmê me bike û ji îro pê ve xelk li belediyê de cihê xwe bigire û her yekî bixwaze karibê bê zarokê wî li mal bê karibê li belediyê de cihê xwe bigire paqijiyê jî bike û mala xwe jî pê diayîşîne karê xwe bide meşandin û serketin ji we re serketin. Belê em ser navê belediyê em karibîn îro li belediya Girzerk em peyvê xwe bîne ziman. Me ji dinyayê me nediye heka eskerî hatiye cihê xwe li belediyê de girtiye. Me kedek da li belediya xwe de. Qiblet û Şeman niha belediyê di meyna rêveberiya xweser e. Beledî girêdayî rêveberiya xweser e. Belediyê ev beledî li vir de ava kiriye çê kiriye. Îro ji heqê me heye em bên li vê derê em dara çê bikin, em weqfat çê bikin heke em heqê xwe bistînin. Dibêjin em himaya we dikin, em hatîne ji himaya we. 2014 kê himaya me kir? Me yek nedî himaya me bike. Wê nû îro bên bîjin em himaya we dikin, tiştekî ne rast e. Nû heke bîjin beledî girêdayî hikûmetê ye, ser çava, hikûmet ser çava. Em û hikûmet vêgre çixul em û rêveberiya xwe ser em nehatîne mişkilekê çê bikin. Em hatîne em heqê xwe bixwazin. 2014 fermanê de vî gundî berxwedanî kir, vî gundî em bîjin bi hezara şehîd dan. Îro ji heqê xelkê gund de ji heqê ê êzidiyên me heye heke bên vê derê weqfa çê bikin, midara çê bikin, heqê xwe bixwazin. Beledî me kedek daye em belediyê Bi desteyekî ve naspîrin. Belediya me heqê me heye ke em belediya xwe em tîde kar bikin, em belediyê bigine xizmeta milet de. Îro ke em li vê derê hadir bûyne, em li aliyê belediyê em hatîne, weke beledî, weke rêveberî em hatîne li vê derê, em em hatîne heqê xwe bixwazin. Beledî belediya me ye. Me kedek li belediyê de daye, Em ê vê kedê jî bikine xizmeta miletê xwe de. Îsraîl, Serfermandarê artêşa Îranê yê nû hate kuştin. Artêşa Îsraîlê îdia kir ku di êrişên dawî de Serfermandarê Giştî yê Artêşa Îranê Abdurrahîm Mûsevî hatiye kuştin. Mûsevî li şûna Huseyîn Bakirî hatibû tayînkirin ku di 13 Hezîranê de hatibû kuştin. Trump, Her kes bi lez ji Tahranê derkevin. Şerê Îsraîl û Îranê di 13 mehê de bi êrişên Îsraîlê dest pê kir bê navber dewam dike. Serokê Amerîkayê Donald Trump bi riya hesabê xwe yê Truth Social peyamek belav kir û got, Diviyabû Îranê peymana ku min ji wan re got îmze kiriba. Çi şerm e û hêderkirina jiyana mirovan e. Bi zelalî hat gotin, nabe ku çekên nukleer yên Îranê hebin. Min ev got, divê her kes bi lezgînî Tehranê vala bike. Li Refahê 20 kes hatin kuştin. Li nêzî navendeke belavkirina alîkariyê li başûrê Xezayê 20 kes di encama gulebarana artêşa Îsraîlê de hatin kuştin. Saziya Berovaniya Sivîl ya Xezayê ragihand ku li nêzî navendeke belavkirina alîkariyê li Refahê di encama gulebarana artêşa Îsraîlê de 20 kes hatin kuştin û zêdetirî 200 kes jî birîndar bûn. Dezgehên ragihandinê yên Filistînê jî ragihandin ku ji berbanga îro ve 43 kes li Xezayê hatine kuştin. Dezgeha Lûtke, Li Fransayê du koçberên xelkê Kelarê hatin kuştin. Dezgeha Lûtkehê ya ji bo karên koçber û penaberan daxuyanî da. Di daxuyaniyê de ragihand ku doh êvarê li daristana Dankix ya Fransayê di nava komek koçber de nîqaş çêbû. Her wiha nîqaş vegeriya pevçûnê û di pevçûnê de çek bikar anîn. Di encama pevçûnê de du koçberên Kurd yên xelkê navçeya Kelar ya girêdayî Germiyanê hatin kuştin. Dezgeha Lûtkeyê got ku yek ji cîwanên Kurd lîstikvanê tîma şerwanê Karza Karzan Ebdullah yê din jî Muhammed Necîm e. Hat gotin ku polîs çûne cihê bûyerê kesekî 17 salî çeka Keleşnîkov pê re bû hate binçavkirin. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Çar rojnamevan hatin girtin. Polîsên dewleta Tirk di 13 Hezîranê de ji çarçoveya lêpirsînekê de bi ser gelek malan de girt. Di serdegirtinan de şeş rojnamevan heşt heft kes hatibûn binçavkirin. Rojnamevan piştî binçavkirina sê rojan doh sevqî Edliyeya Artvînê hatin kirin. Rojnamevan Ozan Cîrîk, Dîcle Baştürk, Yavuz Akangîn û Eylem Emel Yilmaz bi hinceta endametiya rêxistinê hatin girtin. Semra Melek û Melîsa Efe jî bi şertê kontrola edlî hatin berdan. Li derdora gundê Pençwînê şewat. Rêveberiya Daristan û Jîngehê ya Silêmaniyê ragihand ku ji ber sedemek nediyar agir bi sînorê gundên Pençewînê ketiye. Di encama şewatê de 200 donim pûş û darên xwezayî şewitîn. Rêveberiya Daristanê got ku agir li sînorê gundên Lare Yer, Hobesutê, Ewa Awêlan û Çewsê yên girêdayî navçeya Pençewîn yê her diçe zêde dibe. Rêvebiriyê ragihand ku sedema şewatê ne diyar e û lêkolîn dane destpêkirin. Guhdarên hêja nûçeyên me xilas bûn, dem baş.